Xwedê ji te razî. Emrê te çend e na min, emrê te? Emrê min 70 ye. Te di vî 70 sal emrê xwe de çend hilbijartin diye? Tê bîra te çend care te çûye reya xwe daye, dengê xwe daye? Hema hindî bîra min tê. Hingî bîra te tê. Erê. Di her hilbijartinê de tu çûyî ser sindoqan. Belê. Baş e. Çi ferqiyek vî hilbijartinê ji hilbijartinê dinê hene? Çi ferqiyek heye ji bo te? Emrê te 70 salî, te têra xwe diye. Tê çi bêjî? Pîviya Xwedê ve. Hema hemî pîviya Xwedê ve. Belê. Hemî pîviya Xwedê ve. Xwedê teva îşê hemî bisilmana bî. Baş e. Pekî te reya xwe da, te ji bo çi reya xwe da? Yanî tu li hêviya çi, tiştekî çawa ye ji bo heyata te, guherînekî çêbe, tiştek xweş çêbe? Bo ezmanê xwe, bo Kurdatî. Ji bo ezmanê xwe, ji bo zimanê xwe. E, bo ezmanê xwe. Çawa ji bo ezmanê? Eva reya xwe te dayê çi fayde çêbe ji bo ezmanê te? Xwedê ez hema hind jê zanim. Di mal da tu bi zar û nebiyê xwe re bi kurdî xeber didî? Belê, wela Tirkiya min nîne. Tirkiya te hîç nîne? Ne wallah nîne. Lê baş e tu kurdî ne kêmasiyek e, xwezî te zaniba. Lê tune be jî ne xem e. Ne wisa dayê? Erê wela. Baş e. Ez Ya bixêr. Ya bixêr bo hewa. Ser çavê min hûn jî bixêr hatine. Mamo merhaba ji te re berê xwe wiha bike. Ser serê min ser çava. Navê te bixêr ez. Navê min Qasim a. Apê Qasim. Min bi dayê re xeber da emrê te jî heftê ye ew ji me. 77 e. Aha tu ji dayê mezin. Belê. Çend sal e hûn zewacî ne? Xwedê zû daye binê ev e hema te hesab bike ev e 77 sal e emrê me ez hingê 18 salî bûm. 20 saliya xwe de zewicî bî 57 sal e tu zewicî. Erê wallah. 60 sal e tu zewicî. Belê. Maşallah. Pekî di vî emrê xwe de te her diçû dengê xwe didat hilbijartin. Xwedê di vî emrê xwe de hindî bîra min tê min reheya xwe daye ezmanê xwe. Min reheya xwe daye ezmanê xwe. Sed karî dubare bikî te reya xwe daye? Eh. Ezmanê xwe. Erê wallah. Ezmanê te çi yanî ez fêm bikim. Ezmanê me em Kurd in. Em Kurd in, da me Kurd e, bavê me Kurd e. Me rehê xwe daye ezmanê xwe. Baş e. Hêviya te çi ye ji vê hilbijartinê? Hêviya min Xwedê wê bike diya xêr tê de bo bisilmana kîşke bi xêrê Xwedê wê biket. Di mal de te got em rayê xwe didin ezmanê xwe. Hûn di mal de bi ezmanê xwe bi zarokê xwe re xeber didin. Erê wallah. Her bi kurdî. Her bi kurdî. Zarokê te nebiyê te hemî bi kurdî dizanin. Xwedê zarokên me binê çûne mektebê. Tirkî jî daxivin, kurdî jî daxivin. Axirî kurdî jî dizanin. Erê wallah. Ev gelekî baş e. Erê wallah. Tu behsê xwe ji nava Wanê yan ji navçeyê Wanê? Wallah em ji Nodizê hatine. Ha ji Nordizê hatî. Navçeyayê Wanê. Baş e. Spas dikim me te gelek ji rêya te kir. Pîroz be. Oxir be ji te re.